Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriyê li şama paytexta Sûriyê li gel Beraya Demokratî ya Sûriyê ya dijber komünîzîkî rejima Sûriyê tê naskirin. Li ser hejmarek babetên girêdayî di rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ve rêkeftin. Roja sêzdeyê vê mehê li şama paytexta Sûriyê, Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriyê bi amedebûna sekreterê xwe Abdulhamîd Derwêş rêkeftinek li gel Beraya Demokratiyê ya Sûriyê imza kir ku tê de banga çareseriya aştiyane ji bo Sûriyê û çareserkirina dadwerana ya doza Kurd li Sûriyê dikin. Li gorî rojnameya Alwetan ya Sûriyê, ew rêkeftin ji pênc xalan pêk tê û ew jî ev in. Yekem, kar ji bo bidawîkirina şerê Sûriyê û ji navbirina rêxistinên terorî û hemû hêzên radîkal. Duem, çareseriya aştiyana ji bo Sûriyê çareseriya tekane ye, ew jî biriya danûstandinên bêmerc navbera aliyên Sûriyê de. Sîyem, kar ji bo avakirina sîstemeka demokratî ferhalî biriya veguhestina aştiyana ji desthilatê re û serbestberdana girtiyên nerînî û revandî û dîlên li jem her du aliyan. Çarem, peydakirina çareseriyeka dadwerane ji bo pirsa Kurdî ku mafên netewî yê gelê Kurd di çarçoveya yekîtiya xak û gelê Sûriyê de garantî bike. Pêncem, ji bo li darxistina Kongrekî Niştimanî Sûrî Ferh Alî ku hemû nûnerên rastexîne yên gelê Sûriyê ji bo peydakirina çareserîna rastexîne û lojîkî ji bo krîza Sûriyê têde beşdar bin. Her li ser wê rêkeftinê berdevka fermî ya Beraya Demokratiyê Meys Krêdî ji bo rojnameya Alwetan ya Sûriyê got ku di rêkeftina me bi sekreterê Partiya Pêşverû re me tekezî li ser yekîtiya xaka Sûriyê kiriye û em ê bi hev re di yek tîmê de biçin Kongrê Sûçî jî.